ئەم شەڕ ناخوازن. ئەم شەڕ ناخوازن بمرن شەڕ و جەنگ، مە ناترسێنن ئەڤ قێڕین و دەنگ. ئەگەر دخوازن سلما عالەمی، ژە ئاخا کۆرێ دەرکەون هەمی. ئەم تەڤ هەواڵ و برانە ئینسان، ژمە چ دوێ مستر ترۆمان؟ بۆمبا سەداسەد بەرک حەزاران، ji jor ve tên xwar teyrok û baran. Top û tematîk, tang û teyaran, gule barandin tavên biharan. İnsanê qorê mane perîşan, bêhna xwe derxist Mr. Truman. Zar û zê çêwan ditirsin digirîn, hawîr direvin hewar û qêrîn. Li her derkuştin êrîş û kemîn, ew dane ber hev rê tev de bixwîn. Seraser bûne amanc û nîşan, çi qas xweş dibî dilê Truman. Tev de hilweşîn gund û birc û pir, xan û mal û can dane ber agir. Peywan dikevin weke pez û gur, zikê wan çirîn jin û hûr û gir. Dane ber topan bû bimbe bardiman, da ku xweş bibî dilê Truman. Ev xortên ciwan tev têne kuştin, bi xwînê şeqam tev têne şiştin. Ew deşt û çiya hemî bûn bixwîn, rûyê her tiştî kirêt û xemgîn. Dar û ber girîn hewar û eman, hê jî nerm nebû dilê Truman. Tev de wêran bûn mizgeft û kenişt, bi dojeh geran ew bax û bihişt. Tilûr dirêsin ser laşên mirî, sêwî û birçî, qêrîn û girî. Li hawîr gum şewat û dixan, dîsa xweş nebû dilê Truman. Refên firokan bi şev wek stêr, sedased qember davîjin berjêr. Dikujin zar û zêç û jin û mêr, bûne kerrafî ew qas xêr û bêr. Pêtî û dixan digihêne ezman, pir xweş dibî pê dilê Truman. Ji bo kara xwe dikin vî şerî, destê xwe dan hev zorker û terî. Bere hilweşin ev xan û dîwar, ta ku xurt bibî nifûza dolar. Li Wall Street govend û dîlan, şahî kete nêv dilê Truman. Li qorê rabin ji Hindê Çînî, dinya ji bo we wisa namînî. Çekên xwe deynin rûnin wek bira, xwînê merjênin ji bona pera. Êdî ji bo we em nabin qurban, Mr. Etchison, Mr. Truman. Şêrê koledar pîr û kefte bû, zincîra milê cotaran vebû. Rûyê wî şêrê pîs û qermiçî, jêre nemane ne dost û ne cî. Destên xwe hildan karger palevan, êdî teng bûye cihê Truman. Vaye geha hev benda azadî, benda haşîtî, benda dilşadî. Ê şer dixwazî bimrî bikevî, bijî azadî bijî wekevî. Bijî Stalîn pêşwayê cîhan, bimre koledar Mr. Truman.